Şandê Civata Ruhaniya Kurdên Êzdî li Mezargehê Şerfeddîn peyama hevrejiyana pêkhatên Şingalê radigehînin. Bi daxeke mezin ve me hindek reftarên nejhejî û nerênî ji hindek kesên nefisnizim ve dîtin ku piştî xezwa têroristên rêxirawa Dewleta Îslamî DAIŞa bednav û piştî rizgarbûna Şingalê hatine kirin ku di pêkhatîbûn ji hindek reftarên ne dilaîq di nav pêkhateyên cuda cuda de li Şingalê. Û ewa ku peywendî bi Êzidiya ve heyî dibêjîn mîna van reftaran di dûr in ji rewişt û perwerdeya dînê Êzidiyan, belku ew reftar ji gunehên mezin di diyanetê di diyanetê Êzidî de dihête hejmartin. Di rîdanên sala borî li devera Şingalê hind kiryarên dijî mirovatiyê hatine encamdan. Piştî kontrolkirina wê deverê kar li ser vegeriyana jiyana asayî tête kirin. Me pêxweş e em peyama me ew bit, peyama aştiyê bit, peyama pêkvejiyanê bit. Çengu me em pê hesiyayîn ku enew hindek rûdaw wê çêdibin li Şingalê, me pê nexweş e. Ewa teleba hikûmeta herêmê dikeyn û hemû munezematê duwelî ku avadakirina Şingalê bi zûtirîn wext dest pavêjine Şingalê. Çengu Şingal wekî em lê dirênîn 70% wa wêran bûy. Bi boçûna hindek Kurdên Êzdî li devera Şingalê jî ku ew pirsgirêkên navbera pêkhatên cuda de li wê deverê dirust bin, gerek e bi rêkên yasayî werin çareserkirin. Ji ber wê ke ez dawet li Hikûmeta Herêma Kurdistanê dikem ke zûtirî wext ew însanê destê wan bi xwîna miletê me ve bêne mihasebekirin û ez dawê li miletê me hemî jî dikem miletê me yê Êzidî û birayên me yê pêşmergeyê li vê derê jî ke mesela bi mihaseba cimaî nebê Kesekî ji ber xwe daxilê şer de û tiştekî dîtirê ye. Wextê ku şer dest pê bike însanê ê werê kuştin ew tiştekî dîtirê ye. Bes piştî bikevê nav destê wan û bêne êxsîrkirin ez hêvîdar im ku kesek teamile xêr teamila însanî bi kesî re neke. Şingal li roja sêyî heşt ya sala borî kefte destê çekdarên DAIŞ û li sêzdey meha borî hêzên pêşmergey kontrol kireve. Piştî kontrolkirina Şingal û derdorên wê, qonaxa duwê li pêş e, ew jî avedankirina deverê ye. Civata Ruhaniya Kurdên Êzdî, peyamek gelxweyîna ye, ew jî pêkvejiyana di navbera pêkhatên wê û avedankirin e, wek piştevaniyek bo vejandina deverê. Eyûp Nisrî Rûdaw, Mezarê Şerfedîn, devera Şingal.